Encûmena Sûriyeyê Demokrat ya PYD'ê amadehiya xwe ji bo danûstandinên bêmerc bi rejîmê re nîşan da û got gerek rûpeleke nû were vekirin. Di daxuyaniyekê de Encûmena Sûriyeyê Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve got, Dema rejîma Sûriyeyê behsa vekirina deriyê danûstandinan kir, wa weke Encûmena Sûriyeyê Demokratîk yekser û bêmerc ji bo danûstandinan erê kir û bi erînî li wan daxuyaniyan temaşe kirin û dana derfetê ji bo vekirina rûpeleke nû. Encûmena PYD'ê her wiha dibêje, Danûstandin biriya navbênkaran bê encam bûn û divê tekezî li ser çareseriya Sûriyê rastewxwe were kirin. Beriya çend rojan Hevseroka Encûmena Navborî Îlham Ehmed ji bo Mês Kirêdî berdevke Beriya Demokratî ya Opzisyona Sûriyê ku weke beşek ji opzisyona hundir ya nêzîkî rejîma Esed tê naskirin, amadebûna xwe ji bo şandina şandekê ji bo danûstandina rastewxwe li Şamê bê mercên pêşdem nîşan dabû. Ev daxuyanî piştî wê yekê tên ku Beşar Esed serokê rejîma Sûriyê gotibû, Divê PYD û çekdarên Sûriyeyê Demokratîk navçeyên di bin kontrola xwe de radestî rejîmê bikin yan jî ew ê bi hêzê wan navçeyan vegerînin. Salih Muslim hevserokê berê yê PYD'ê jî ji bo ajansa nûçeyan ya Almanî derbarê egera danûstandinan bi rejîmê re û pêşhateyên Minbicê û vekişandina PYD'ê ji Minbicê got, Danûstandin bi rejîmê re wê bêmerc bin. Hevdemî ku PYD'ê behsa danûstandinan bi rejîmê re dike û dixwaze ji raya giştî re xwe weke nehevpeyman bi Esed re nîşan bide. Lê li ser rûyê zemînê berovajiyê wê yekê ye. Ku hemahengî di navbera rejîm û PYD'ê de eşkere ye. Ta wek îro jî hîn rejîm li bajarê Qamişlo û Hesekê dimînî. Hemû çalakiyên xwe mîna berê bi hesanî li dar dixe. Hevdemî ku PYD'ê îdia dike ku ew Rojavayê Kurdistanê birêve dibe. Tu çalakî bê muleta wê nayên lidarxistin. Li Til Rifat jî bi eşkere liv û tevgera çekdarên PYD'ê û rejîmê di nava bajêr de heye.